Yeketiya Koboya Cîhanê li Kurdistanê bi piştevaniya Yeketiya Konfoya Duhokê rabû bi encamdana dîbeytekê bo her du yarîkerên cengî yên Kurd û bajêrê Duhokê Mistefa Reşîd û yarîkerê Erebê xelkê bajêrê Enbar Fehdî. Paş her du yarîker rî bi rî êk bûn, anko face to face. Serokê Yeketiya Koboyê li Kurdistanê Ferşîd bo Mayka Badînan dibêjît, Tiştê can ew e di vê yariyê de demê yarî bi dumayîk têt, giyanê werzişî di navbera yarîkeran têhite kirin. تەبعەن ئێمە بتوڵەیەک بە تەما بووین ساز بکەین لە 27 ی مانگ لە نێوان دە لاعبی کورد لە بەرامبەر یاریزانانی بیانی لە دەرەوەی وڵات، بەڵام لە هەمان کاتا ئەو کوڕە عەرەبە تقریبا سێ چوار هەیڤ دەبێ هەر بە دوای یەک تەحەدا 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 حتا گوت مستەفا گوتی من ئەز تەحەدای قبوڵ دەکەم و دێم با بێ شەڕی خۆمان بکەین و ئامادەم لە بەرامبەری بوەستم. تەبعەن ئەمە ڕیازیە، ڕۆحی ڕیازی لەگەڵایە، فەرقی ڕیازەی ئێمە لەگەڵ یاریەکانی تر چیە؟ حەز دەکەم ئەمە ڕوون بکەینەوە. بە تەئکید فەرقی ڕیازەی ئێمە لەگەڵ شەڕی سەر جادە ئەوەیە لە دوای شەڕی سەر جادە هەردوو نەفەر هەر دوژمنن، بەڵام لە دوای حەلەب هەردوو نەفەر باوش بە یەکدا دەکەن و ماچی یەک دەکەن و داخوازی لێبوردنی دەکەن. هەروەسا یاریکەرê Ereb Fehed got، Min dît Mistefa yarîkerekî xwedin çiyan e û min bi fer dît hevrikiya wî bikem. احب اشكر جمهور دهوك واحب اشكر اللجنه الاولمبيه دهوك واحب اشكر كل القنوات اللي متواجده هنا. Li destpêkê spasiya piştevanên werzişî yên Duhokê dikem. Her wesa hemî dezgehên ragihandinê rastî beriya nûke min yarîker Mistefa Reşîd dîtbû û hevrikê min bû çend yariya da. Yarîkerekê pêz e û min viya hevrikiya wî bikem çunkî astê wî baş dizanim. Ez di siruştê xwe de ku yarîker hez dikem hevrikiyê digel wî yarîkerî bikem ew ê xudan şiyan bîtin. Yarîkerê Kurd ê bajêrê Duhokê Mistefa Reşîd got, Ez bi hevrikiya Fehdî razî bûm û dê hevrikiya wî kem. Bêguman wekî her yarîzaneke ke demê tu digihî astekî yê bilind dê te hevrik hebin. Çekî gelekî normal e yê tebiî ye. Kabra yê dîr e yê ji Fellûce hatî. Diviya hevrikiya min biketin û li min li bajêrê xwe de xisaret biket. Lê bi anehiya Xwedê, bi quweta Xwedê em dê li roja 27 vê heyvê dê bînin ka dê kê fayde bîtin bi hêza Xwedê. Dê te zanîn ku li 27 vê heyvê dê qaremanîya kîkboksînkê hête encamdan bi pişikdariya yarîkerên Kurdistanê û her sê hilbijartinên Iraqê û Îranê û Tirkiya. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.